Ez Tenzîre me. Ez Baglêtî me. Ez Remî me. El Baglêtê Xwedê min daye dinyayê, el li wir em çûne Cineske. Li wir salekê maye em hatine teyarê. Ji wirê şer çêbû, min rehmetiyê bavê min derket hate Girêsîra. Hate Girêsîra. Û li virê em êdî ji vir çûne Silîvana. Ji Silîvana yek hebû navê wî na Salhê Melo bû. Digot ez ê ji we re Degirman Paşa bêjim. Çîroka Degirman Paşa de me got ka bêje got em çûne ber aşê got aşek hebû qeraşek got hero nanê xwe yî sêlê çê dikir û roviyek hebû û qulek di aşiyê de hebû got rovî êvarê dihat dikete wê qulê û nanê wî dixwar. Got rojek du roj sê roj ma li va ev çi kî nanê min dixwe. Bela xwe di hevalê xwe dat aşvan ya da. Got îca serê sibê rabû. Got wela îşev got hevalî sond xwarin cê re got heya me ji tiştekî tune. Ê law got ka ka nobetê bigire. Got nobet girt şevekê nobet girt bû nîvê şevê got carekê di pacê re roviyekî xwe avête pacê. Xwe avête pacê hat endir û çû ser nanê wî ha got hero nanê min tu dixwî ez jî bela xwe di xelkê didim. Got ez jî bela xwe di xelkê didim. Got rabû got rovî got min nekuje. Çiwa tê bikujî got we Xwedê ji te razî got Xwedê Teala rizman avêt te devê rovî tê min bikujî ji bo xatirê nanekî. Got heydê ez ê te bibim ez ê te bibim em ê herine mala paşê qîza ji te re bînim tev zêr tev eşya barê deva ji te re bar kin. Ma tu ji bo ez û te mê bine destebirakê hev got rovî û Degirman Paşa got ez ê te navê te deyme Degirman Paşa tu qeraşê aşî got erê. Got baş e. Got biya wî kir. Biya wî kir lê de çû çûne ber avekê û cilê wî tev jê kirin xistine boxçikekê û tev reben û arvan in qeraş e û tev ava çem ve berda. Ava çem ve berda got rovî û wî xiste nava qûmê li ber çem û çû mala paşa. Çû mala paşê devê derî û raşte zincîrê ji hejan. Got paşa derket got ew kî ye? Got wela paşayê min ez im. Tu hatî çê? Wela bi Xwedê de Girman Paşa hatiye got qîza we bixwaze û gemiya wî û tevlî eşyayê wî û heta cilê rihê wî jî tev avê ve çûne. Avê ve çûne got erê. Got heke tu bawer nakî a dûrebînê bide ber çavê xwe û li ber çem binêre. Wa de Girman Paşa wa li wirê ta çîp laq taziye cilê jî bi avê ve çûne tevlî gemiyê. Got navê wî çi ye? Got navî Degirman Paşa ye. Got paedî kêfa paşa zav hat. Got min hewqa emir kiriye û navê Degirman Paşa nebihîstine. Got rabû de got paşa anî destek cil jê re şand û tevlî qonderakê ve û gîzmakê ve û qamçiyê ber ve û şewqakê ve û hinek zêr jî danê gote haşte re bibe bidiyê belkî jê re îhtaciyayî hebe. Û xelatekê hediyakê bi kirişke keçikê re bîne got wele rabû çû wî bira berber jî berber kir û ew cil lê kirin û wî bira hemamê wî şûşt û çûne devê deriyê paşê got erê got forsa wî on bêş nimre ye. Wî bire hindirû wî bire hindirû got rovî got bira got ha got wê şîvê deyne ber min û te tu qeraş î tu nizanî bi xwe wê henekê xwe bi me bikin. Got ez ê bêm wela lota min rabûye ez ê rabim lempê bitefînim û bikeve ser weke şivana bi kevçiya lê xe. Gava te bi kevçiya lê da xwar ez ê heta herin lempê bînin werin tê têr bixwe ber xwe bide alê paşê alê vala û alê tije jî bide ber xwe. Wa te têr xwar tu çûyî. Got erê. Got wela birin got xwarin danîne ber wa qedr qîmet zahf paşa got emaneta Degirman paşa û zahf ji welatekî dûr hatiye gemiyayî bi avê ve çûye qedrê wî girtin. Ka paşa tu çi dibêjî? Got paşa got wela zê qîza xwe bimê piştî ev felek hatiye serê wî û gemiyayî bi avê ve çûye qîzek û ez ê bi qurbanayî bikim. Got rabû qîza xwe dayê. Û şerbeta wê jî çêkirin xwarin. Şerbetayê çêkirin xwarin û qîza xwe dayê û gazî camêra kur hatine dorayî û şîv danîne ber wa. Got rovî gole lota min tê. Û got rabû xwe lempê da û lempe şikand. Fanosa bê lempê îmkanê hinga çi ne. Şikand, şikand got baz da. Baz din herine çarçiyê bînin. Û heta çûne çarçiyê hatin got de Girman Paşa kete ser savar û goşt birincê got têr xwar. Têr xwar got gava lempe pê xistin got raşte sifrê zîviran û alê vala da ber wa û alê tije jî da ber xwe. Got lawo vîna çiqa bi terbiye ye got hê kevçî lê nedaye. Got de Girman Paşa got ku gote qîza xwe qîzan te wî qebûl kir got bavo tu zanî welezê te bidimê. Gazî mala kir wê lê mar kir û odak jî ji wa re xaniyek da wa dayrak xanî û raxist got qîza min li ba here wê wê birin bû şeva din wê birin. Wê birin got rojek du do sê got Kurik vî rovî jî li ba wa ye, qedirê rovî digirin viyalî wiyalî got dîn daye rovî gola ez nexweş im. Nexweşî gola zê derê min ji xwe re qasekî bira bîna min derê. Got çû bi çolekê ve got nihêrt wa qesrek e û qîzek tê de ye û 40 heb kilît bi qîzkê re ne û alfê 40 heb hesp heye. Û ev qîzik bi tenê ye. Keçê ka zilamê te, ka bavê te, ka birayê te got wele zilamê min çûye Xezayê û bi Xwedê tevlî 40 heb û xulamê xwe ve çûne û ez jî li ser xaniyê ez guhdariyê dikim. Got rovî vegeriya hate malê got wele ez îro rehet bûme. Tu rehet bûyî got erê. Got hat gote Degirman Paşa, Degirman Paşa got ha got izna xwe bixwaze ji paşê Bê me ra bin herin xaniyê me û malê me û milkê me tev bê xwediye got maleke zehf delal ji te re dîtiye. Çawa te mal dîtiye got ka jê re got hal mesele ev e got de heydî. Got ya got ka tu biyan bike vêga tu biyan kû te poşman bûyî got na welleh. Got min jin ji te re anî dayrek xanî da te got erê. Got heydê min herim. Got welleh lê da ji paşa re got got paşa got ha got min îşev hatine min mêvandariya te û Xwedê de Girman Paşa dibê rûyê min nade ez hatime izna de Girman Paşa bixwazim got tu wî û pîrekayî em bişînî em êdî harin. Dî got ser çava ser sera got mala wî û ewkayî wî çavê wî lê ye îca herine ba wê qîzê. Got lê da got paşa jî anî 40 heb xulam anî û temam bar kirin ji malê dinyayê û ji zêra û ji genim û ji pera û ji ce û ji xwarinê û ji livîna û bi qîza xwe re bar kir û 40 heb siwar xiste bin emrê Degirman Paşa wî û jinayî siwar kir û lê dan çûn. Got çûn Çûn û çûn û çûn dane pey rovî, rovî jî li pêşiya wa çû wê neqeba got qîzik di qesrê de nihêrt wa qîzik ser qesrê. Got baz da qevesek di do dane xwe çû gote qîzikê got mizgîna min li te got va zilamê te ew hatin. Ka bijmêre got ne 40 heb siwar bin got keçik derkete ser qesrê got erê got wela va 40 heb siwar e. Û got raşte kilîta ji keçikê da û dehfek da keçikê di qesrê de tera kir. Rovî. Kilît anîn û hat û hate pêşiyayî got wela xwaka te hebû got ew jî di qesrê de ket û mir. Gote Degirman Paşa got va min wê kuştiye lê ne wê wê nexîst wê min yanî bê va rast e wê bê wa xwa wî ye ew nizanî. Got wela kilît da newa û got deriyê odê kilît da keçikê û vekirin gote xulama got herin te hespê xwe bihewînin wa 40 heb alif heye û Mala Degirman Paşa ye. Got ji qeliyê û ji ji oda zêra û ya livîna û ya hiriyê û ya hema her tiştî maye tu bêjî got o xanî de heye. Got kilît dane keçikê keçik kete navê temamê mêvanê bavê xwe xwarin çêkir wa bi rê kir û anîn her yekê teyfkeke zêr û kevçiyekî zêr jî da va xulama şevekê li wir man û got bû serê sibê wa bi rê kir hatine malê. Hatine malê got çûn got çawa bû ciyê qîzan got na nebê Degirman Paşa got helal be ji navê wî re got navî Degirman Paşa ye. Lê wela got xwake wî hebû got heta em çûn rebenê hat ew jî ser xanî hingî ji kêfa û digot qesrê de tera bû ew jî mir got ew xwaka wî qîzik mir û got mala mal ma qîza te tenê re. Va pesnê wî da. Got dî rojek di do sê got Degirman Paşa got dî ji rovî qeherî. Ji rovê qeherî kûçikê kurê kûçika. Ama herre were dûvkê xwe bihejîne ber me re herre were. Got Degirman Paşa got rovî got wey wey. Got rovî got ez nexweş im. Ka bi ser guh didine min nadine min. Got rovî çû xwe telkan got xwarin danê rovî were got dilê min naçî. Çima rovî got dilê min naçî. Degirman Paşa di ber de çewtê. Teq malê dixwe de kûçik kurê kûçika. Îca nexweş e. Were nanê xwe bixwe. Got dîn dayê got de girman paşa wî da nav dest û piya got bira te di diya min î. Got wele lê da çû gote keçikî. Got qîza paşa got ha. Ez ji te re rast bêjim erê got wele mêrê te qirasê ber aşê bû. Û ez çûme min nanê wî dixwar her şev. Û rojkêk çiftê nobet li min girtiye û hatiye got min bikuje, min gotiye heyra min nekuje. Ez hatime cilê wî tev spî, tev qirêjî, tev arvan, tev qemhît. Min bi ava çem ve berdane, min ku wî xistiye nava qûmê, min qûm lê daye hev ez hatime ber dergê bavê te, min zincîra xwezgîniya hejandiye. Û Xwedê ez hatime min te jê xwestiye ji bavê te re û bi cil û xwarin û qedr û qîmet min daye a îro tu dibînî çi? Tu min ra dibêjî qeraşê aşe, gorê wele qeraşê aşe navî daniye Degirman Paşa. Got keçikê raştiyê got aş te kilîtê te û bi xatirê te. Wey wey got baz da çû. Got qeraş got Degirman Paşa xwe avête rovî rovî. Tu çawa te li min kir, te berê pîrekan da mala bavê wê, Xwedê ji te razî. Hera pîrekan bîne te te wela ez ê zaf qedirê te digirim, keyfa min zaf ji te re tê. Xwe bir û anî û axir xwe guneh kir got rabû ne'lel şeytan got rovî got ne'lel şeytan ez jî vir gezek nanê xwe dixwim got çû pey jinkê ket got keçê xwam xwam got ha got keçê tê herî kur ê ku ro law got ez ê li ba vî qiraşê aşê çi bikim keçê mal mîratê got heft nikulê heft got aqilê heft mirîşka serê tûtikekê de ye got ew tûtik jî ê heft pîreka. Aqilê hev pîreka serê tûtikekê de got ew tûtik jî çûn kulê xwe li gû dixe. Got rast a tu bê aqilî. Vegere got mala te got ez jê qeherî Musa got. De Girman Paşa ma ev mal ka kî hatiye gotiye mala min e ji mêrê te pê ve kî li vê malê heye. Got keçikê got paş kursanim te wiha got min jî kete serê min. Got keçik vegeriya. Keçik vegeriya hate malê Rojek, dudo, sê got êdî rovî ji dil nexweş ket. Rovî ji dil nexweş ket çiqa xwarin birine berê û qedr û qîmet dayê û êdî Degirman Paşa bi xwe wî da ber dilê xwe tanî û heyra bi xwe kir û nekir xwarin nedixwar got êdî şevkê rabû got va rovî miriye. Rovî miriye gazî dikinê rovî, rovî, rovî çi radişte rovî, rovî loke depekê hişk. Keçê wele dibê miriye. Nêreng wiha pirçika rovî ji rovî de dikeve, bê bi xwedê miriya ma çi erdê dikole û race rovî dixe bi min, teverlaqê bavê te gawa dibê te min û jinan berda hev, ez hey guh bidime te, kûçik kurê kûçika. Û êdî ro çîrokam xelas, rehme çû diyara, rehme li dê û bavê hazir û guhdara, xeynî şeytanê qulê dîwara. Erê wa îdet.